Careke din ji bernameya Şanozan. Ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanozan. Bînerên bernameya Şanozan weke her carê bi çar pêşbazên nû bi du tîmên nû em ê mêvanê we bin di vê saetê de. Bînerên me me pirsin cûr be cûr ji we re hazir kirine da ku em û pêşbazên xwe û hin jî dikarin di riya malpera me re bersiv bidin. Û him jî em sûdê bi hev re derbas bikin di riya bernameyê Şan û Zan re. Bînerên me berê ku em bernameya xwe yan jî pêşbazên xwe bo bidin nas kirin, bernameya me bi sponseriya kampanya Arvionê tê amadekirin. Navereke biçûk û em ê pêşwaziyê li pêşbazên xwe bikin. Bernameya Şan û Zan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din ji bernameya Şanûzan hûn bi xêr hatin bînerên Rojava TV. Niha jî em dest bi programê xwe bikin. Niha jî du tîm bi me re amade ne. Ka bê gelo ev kesana amadekariyên wan çawa ne, asta wayî zanistê çawa ne, xwe bi çi rengî amade kirine, em dest bi programê xwe bikin. Em ji vir dest pê bikin. Hûn bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Gelek spas. Amadekariyên we bi çi rengî ne? We baş xwe hazir kiriye ji bo programê? Xwedê me baş xwe hazir kiribe û em jî em hatin vî bernameyê wilo bi kêfê xweşî be înşallah. Baş e. Înşallah em bi kêfê xweşî bi hev derbas bikin. Ji xwe we cil û bergê kurdî jî we we li xwe kiriye. Min dixwest ez û hevalê xwe wilo em bi rengekî wilo kurdî li ser vî bernameyê we xuya bikin. Baş. Ka we nas bikin, bira temaşevan jî we nas bikin. Ez Ednan Liyas im, ez ji bajarê Qamişlo me. Ser çava Ednan. Ez însankî hesinkar im. Baş e. Beklorya edebî min re yî. Û ez kêfxweş im bernameyê. Em jî kêfxweş im ku kesên wek te tevlî bernameyê me bin. Ka em hevalê te jî nas bikin. Navê min Dijwar Reşik e. Ser çava Dijwar. Ez derçûyê Koleja Mafîn im. Ez parêzer im. Belê. Ji xwe ez di yekîtiya a parêzera de me ya Rêveberiya Xweser. Ji xwe ez kêfxweş im. Ez ji bajarê Hesekê me. Ez kêfxweş im gelekî ku ez hatime. Yek parêzer û yek jî hesinkar. Agahiyên wî yên di nava civakê de wê pir bin, ê te jî agahiyê te yê zanistî dîrokî jî wê pir bin. Hûn ê navê çi tîmê li grûpa xwe bikin? Navê çi şehîdî bibore? Şehîd Bilind. Şehîd Bilind. Ew jî kesekî ku mirovê we ye, destê we ye. Hevalekî me bû. Ji Til Temir bû. Baş e. Şehîdekî gelekî qehreman bû. Tev li vê şoreşê bû û Şoreşa Rojava û vê şoreşê dijî şehîd ket, em gelkî serê me ji ber bilind bû. Em jî wê bi rêzdarî bi bîr tînin. Hûn bi xêr hatine tîma Şehîd Bilind. Baş e. Di xortên me keçek û xortekî ciwan jî bûne mêvanê bernameya Şanûzan. Hûn jî bi xêr hatine bernameyê me. Amadekariyên we bi çi rengî ne? Em amade kirin ji bo vê bernameyê û em gelek kêfxweş in di vê bernameyê de ji ber ku di vê bernameyê de em ê astên xwe yê zanistî bikarin pêşkêş bikin. Baş e. Kam te nas bikin? Navê min Sewsen Xelîl e. Ez ji bajarê Efrînê me, Zanîngeha Rojava dixwînim. Baş e. Û beşa biyokîmya. Ser çava Sewsen tu bi xêr hatî. Hevkarê te yan jî hevalê te? Navê me Celal Kamîran Xelef e. Ser çava Ez xwendekarê Zanîngeha Rojava me, beşê biyokîmya. Baş e. Ji bajarê Qamişlo. Baş e. Hûn bi xêr hatin. Hûn ê navê çi şehîdî li tîma xwe bikin? Tîma Şehîd Mehmûd. Şehîd Mehmûd. Ew jî bavê hevalê me, ew jî şehîd ket. Baş e. Em jî wê bi rêzdarî bi bîr tînin. Wê demê bînerên bernameya Şanozan xeleka me ya vê heftiyê helbet wê têr û tije be du xwendekarên zanîngehê li hemberî Kesekî kedkar, hisinkar û parêzer ku me vê programê bi hev re derbas bikin. Me jî pirsin cûr bi cûr di warê zanistê re, di warê dîrokê re her wekî din de me hazir kirine. Berî ku em dest bernameyê xwe bikin em ê hinekî formê bi we bidin naskirin. Li vir ji xwe sê qonax in. Yek di do sê ya destpêkê heşt pirs me hazir kirine. Her pirsek 200 puan li ser e. Heta ku ez Pirsê nexwînim û vebijêrka nebêjim win li zingil naxin, destê we jî we li ser masê be. Baş e, paşî qonaxa duyemîn tê her tîmek mamikek me ji we re hazir kiriye û mêstranekê pêxin ka ew hunermend kî ye û li ser wê kaxizê binivîsînin bê ku win deng bikin. Qonaxa sêyemîn jî wê Sewsen bibe berdevk û wê Ednan li vir bibe berdevk. Bi heman wek qonaxa yekemîn heşt pirs in her pirsek 200 puan li ser in. Ti pirsê we tune bin em ê dest bi programê xwe bikin. Hûn hazir in jê re? Baş e. Pirsa me ya yekemîn bela bê. Pirsa me ya yekemîn dibêje Siyasetmendarê Kurd Şehîd Salih Muslim cara yekem kengî hate girtin. Di sala 2007 de yan jî sala 1999 de yan jî sala 2003 de yan jî 2004. Tîma Şehîd Mehmûd dema we dest pê kir 30 sanî bi we re ye. Salih Muslim Şehîd Salih Muslim ku ew jî di 11 Adarê de koça dawî kir em rêzdarî bi bîr tînin. Em dibêjin bî 1999. 1999 weke cara yekemîn hate girtin. Ji xwe Salih Muslim gelek caran di jiyana xwe de hatiye girtin. Ew jî karê xwe yê siyasî dimeşand. Lê dema te baş heye, dema te baş heye, hûn karin şêwra xwe bikin gelo bersiva we rast ya na. Bersiva we ya dawî min e bê çi ye? Em tesbît bikin ya na. Gelo 2007 yan jî 1999 yan 2003 yan jî 2004. Em ê bersiva xwe bikin A. Bersiva A 2007. 2007 tesbît bikin. Gelo yekemîn car siyasetmendar yan jî şehîdê Kurd Salih Muslim kengî hate girtin? Gelo bersiv rast yan şaş e? Niha jî Ji xwe bersiva we bersiveke şaş. Salih Muslim ku di yazdeh Adara vê mehê de jiyana xwe ji dest daye em jî bi rêzdarî wî bibîr tînin. Kedek wî gelekî mezin di nava kar û xebatê Kurdî de hebû. Ka bersiva rast jî ji xwe cara yekemîn jî di sala 2004 de hate girtin û piştî wê jî gelek caran hate girtin. Baş e? Baş. Pirsa me ya di rêzê de yan jî pirsa duyemîn Bela bê. Pirsa me ya di rêzê de dibêje Deşta Cûmê li kîjan bajarê Kurdistanê dikeve? Gelo li Amed, B. Mako, C. Silêmaniyê, D. Efrîn. Baş e. Careke din tîma Şehîd Mehmûd Sîsanî bi we re ye. Deşta Cûmê li kîjan bajarê Kurdistanê dikeve? Ne dema we heye. Tîma Şehîd Bilind divê tinkî bileztir be ku dikaribe masê hîs bike. Bi vî rengî bi we pirs hemî ji we re be. Em dibêjin bersiva me dî Efrîn. De Efrîn. De Efrîn û tesbît dikin? Erê. Baş e. Dibêje deşta Cûmê li bajarê Efrîn e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Tîma Şîrbin. Deşta Cûmê gelo rast yan şaş e li Efrîn e? Şaş e. Ka em nas bikin. Ew bi xwe ji Efrîn e. Ew bi xwe ji Efrîn e. Deşta Cûmê beriyan hatin te derbas bûye. Ji xwe got bajarê Efrînê ye. Rast. Ew jî dikeve bajarê Efrînê. Bersiva wê bersiveke rast e. Deşta Cûmê dikeve li bajarê Efrîn. Baş e. Ji bo we ez Celal heta ku ez çar vebijêrka nebêjim tu li zingil naxe û tu jî ji bo te dijwar divê tu hinkî bileztir bi. Baş e? Baş. Ka pirsa me ya dirêjê de. Pirsa me ya dirêjê de dibêje yekemîn radyo bi zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hate vekirin kîjan radyo bû? Gelo Radyo Kobanê FM bû yan jî Radya Dengê Cûdî bû yan jî Radya Bûyer FM bû yan jî Radya Orkêş bû? Tîma Şehîd Mehmûd. Celal hêdî hêdî ser masê. Sual ji were ye. Ha. Yekemîn radyo bi zimanê Kurdî li kîjan radyo hate vekirin? Bi zimanê Kurdî weşana xwe dikin. Gelo Kobanê FM, Dengê Cûdî, Bûyer FM yan jî Orkêş? Em a dî dibêjin Radyo Orkêş. Radyo Orkêş. Dem bi wer heye. Dem bi wer heye û dikarin tesbîta dawî bidin. Gelo bersiva dawî kîjan e? Dengê Cûdî. Dengê Cûdî. Dengê Cûdî tesbît dikin. Tîma Şehîd Mehmûd dibêje Dengê Cûdî weke yekemîn radyo bi zimanê Kurdî weşana xwe dikir gelo bersiv rast yan şaş e ew jî bersiveke rast e. Radya Dengê Cûdî welê guhdar kiriye Ednan Ticarî? Min nas kirin ew. Radya Dengê Cûdî bû. Radya Dengê Cûdî ji xwe te ji Qamişlê me li Qamişlê hate vekirin li taxa Hilêliyê bi taybet. Ew jî di 12 Avakirî lê weşanayê niha mixabin hatiye seknandin demeke dirêj e ku ez jî ji xwe yekemîn car weke karmendê. Radyoya Dengê Cûdî karê ragihandinê min di dengê karê Cûdî de kar dikir ew jî weke yekemîn radyo li bi zimanê kurdî li devera me hate vekirin. Bersiv rast bû Celal hêdî hêdî mase tu vê carê mêvanê me yê lê ême hertim masa me ji me re lazim e. Tu vî rengî kar bike tê masa me hişkîne Celal. Baş e li Zengilx bela leza te hebe bes wayê te jê hebe bela zêde ne bi hêz bû destê te jî li ser masê be. Bersiva we rast bû. Dengê Cûdî weke yekemîn radyo bi zimanê kurdî hate weşandin lê mixabin niha weşanayê sekiniye. Hûn hazir in? Dijwar leza xwe bik. Hûn bersiva zanin lê mase ne dora we ye. Kam niha dora te jî wê bê Ednan. Wê çaxê dora Sewsen e ca belkî tu zorayê bibe zengil. Ne mişkile ji xwe hisinkar e. Li gorî çakû çare tê bişkîne. Ka pirsa me dirê zêd bera bê. Pirsa me ya rêzê dibêje erd li dora kîjan stêrkê dizîvire? Erd li dora kîjan stêrkê dizîvire? Gelo li dora heyvê dizîvire yan jî li dora zuhlê dizîvire yan jî li dora merîxê dizîvire yan jî li dora rojê dizîvire? Tîma Şehîd Bilind. Dema we dest pê kir. Erd li dora kîjan stêrkê dizîvire? Dema we heye baş bihizirin. Heyve, merîxe, zuhle yan jî roj e. De roj. Hûn tespît dikin? De roj. Tîma Şehîd Bilind dibêje erd li dora rojê dizîvire. Gelo rast yan şaş e? Gelo şaş yan rast e? Ka em nas bikin bersiva we jî bersiveke rast. Ji xwe erd li dora Ew dora ew li dora xwe digere. Bes her 24 saet li dora rojê. Li dora rojê zîvire ew jî dibe sedema ku şev û roj li ba me çêdibe. Bersiva we bersiveke rast bû. Baş e niha jî pirsa me ya dirêzê de. Pirsa me ya dirêzê de dibêje çend welat li cîhanê hene? Çend welat li cîhanê hene? Gelo 150 welat e yan jî 195 welat e yan jî 3000 welat e yan jî 2000 welat e? Tîma Şehîd Mehmûd çend welat li cîhanê hene? Dijwar û Ednan nîqaş dikin gel belkî bersivê zanin. Hûn zanin bersivê? Çend welat li cîhanê hene dema we heye hûn dikarin nîqaşa xwe bikin. Bêjin 3000 in. 3000 Bersiva we ya dawî ye. Dem bi we re heye, ku hûn dûdilî bin yan jî hûn tespît dikin. Çend welat li cîhanê hene? Çend welat li cîhanê hene? Bersiva xwe ya dawî bidin heft saniye we man. Em dibêjin 195. 195 bersiva dawî. Hûn tekîd dikin? Dawî. Tekîd dikin. Tîma Şehîd Mehmûd dibêje 195 bersiv rast yan şaş e? Rast e. Destpêka ku bersiv kir dijwar di guhê Ednan de kir pist pist Wî bersiv destpêkê zanîbû. We got 3000 welat li cîhanê hene bar gelek e. Goya navbera 2000 ya 3000 de. Erê işte wextê gava mero pirsê dike dibêjin çend welat li cîhanê hene mero difikire gelek welat li cîhanê welat mezin in. Lê bersiva rast 195 welat li cîhanê hene. Ji xwe wek du welatên dijî hene lê ew nahesibin weke em bêjin Felestîn û Vatîkanê Ew jî weke welat hene bes lê nakevin birê vê hejmarê de. Erê gelkê biçûk in Vatikan. Avakirina Kurdistana mezin. İnşallah dengê te Dibêje em dixwazin bibe 196 dewlet ew jî ku Kurdistana mezin bê avakirin. Niha jî hûn hazir bin bera pirsa me ya dirêzê dibê. Baş e. Her du tîmê me jî hazir in. Ecele nekin. Heta ku ez vebijêrka çara nebêjim hûn zingil naxin. Pirsa me ya dirêzê de dibêje Dibêje kî xwediyê vê gotinê ye, şoreş dest pê dike dema ku mirov zor û zehmetiyê red dike. Kî xwediyê vê gotinê ye? Nîlson Mandela ye yan jî Qazî Mihemed e yan jî Che Guevara ye yan jî Patrick Henry ye? Baş e. Tîma Şehîd Mehmûd dema we dest pê kir. Kî xwediyê vê gotinê ye? Şoreş dest pê dike dema ku mirov zor û zehmetiyê red dike. Nelson Mandela ye yan jî Qazî Mihemed e yan jî Che Guevara ye yan jî Patrick Henry ye. Kî xwediyê vê gotinê ye? Em dibêjin pirsa B Qazî Mihemed. B Qazî Mihemed. Bersiva we ya dawî ye? Hûn tesbît dikin? Em tesbît dikin. Qazî Mihemed. Baş e. Dibêje Qazî Mihemed xwediyê vê gotinê ye. Dibêje şoreş dest pê dike dema ku mirov zor û zehmetiyê red dike. Gelo rast e yan şaş e? Lê êm ez dibêjim bersiva we bersiveke şaş. Kî Adnan? Che Guevara ye. Kam nas bikin. Lê bersiva rast Che Guevara ye ew jî şoreşvanekî di dîroka Amerîkayê de ez dibêjim. Ez li gorî qorala dirim. Li gorî qorala dire. Tîpa A D N yê û got nengê dawî ez destê xwe li zingil naxim. Rast e. Celal divê te edele neke. Divê heta ku A çaran nebêje Te destê xwe li zingil nexe. Baş e. Bera leza te hebe dê heta ku gotina çara yan jî vebjêrka çara ji dev min dernekeve nabe hûn li zingil xin. Baş e. Che Guevara ixtiyar nekir ji ber ku Che Guevara gelek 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 gotin derketin gotin yani. Ev jî yek ji gotinê wî bû. Gotinê ew sanki şoreş şoreşa şoreşvanekî şoreşvanekî destpêkê kes wekî şoreşî nekir ji wî pê bên. Baş e. Wexta wî de dema rast lê gelek gotinê wî jî hene. Gelek gotinê wî jî hene. Û her çar vebjêrkê me jî gotinên wan hebûn. Gotinên wan jî hebûn. Gotinên wan jî hebûn. Lê gotina ku dibê şoreş dest pê dike dema ku mirov zor û zehmetiyê red dike, qebûl nake, êdî wê demê şoreş dest pê dike. Baş e, em hêvîn hûn qoralan yan jî zagonên bernameyê pêk bînin. Pirsa me ji xwe di vê qonaxê de di pirsê me mane. Pirsa me a 7 û 8. Hûn hazir in jê re? Baş. Hûn amade ne bera pirsa me bê. Kîjan zanyar ji ber ku cerbandineke zindî li ser xwe pêk anî mir? Tecribe ilmiye li ser xwe pêk anî mir. Kîjan alim bû? Gelo Marie Curie bû yan jî Darwin bû yan jî Isaac Newton bû yan jî Edison bû? Tîma Şehîd Mehmûd. Ew ji te bileztir bû. Dema we dest pê kir, kîjan zanyar bû, kîjan alim bû ku cerbandineke zindî li ser xwe pêk anî, tecribe li ser xwe pêk anî, ji ber wê tecribê mir. Kî? Em dibêjin pirsa A Marie Curie. Marie Curie bû? Hûn jê piştrast in? Baş e. Dibêje zanyar Marie Curie bersiva rast e ji bo ew zanyarê yan jî alimê ku cerbandineke zindî yanî tecribe li ser xwe pêk anî ji ber wê tecribê mir. Gelo rast e yan şaş e? Li gorî we rast yan şaş e? Şaş e û gek rast be. Kam nas bikin? Bersiva wa jî bersiveke rast e. Marie Curie ew zanyar yan jî ew alimê ku tecribe li ser xwe pêk anî, ji ber wê tecribê jî jiyana xwe ji dest da. Tîma şehîd Mehmûd ji we bileztir in û puanên wan jî ji we bêtir in. Lê ana dibe ku di sînyarya sûnyarya pêşiya me de biqulipe, ber ku tu bileztir be ji Sewsen. Tamam, niha Celal ji Dijwar bileztir e û rehmê jî li masa me nake bi rastî. Celal bênafire heta ku çar vebjêrka nexwînim çê nabe tilzîngirxe. Baş e, pirsa me ya dawî ji bo vê qonaxê em ê bînin ser ekranê. Paşê jî me puanên we bi we bidin nasîn. Dibêje rêjeya navîn ya baqilbûnê li ba piraniya mirovan çi qeys e? Nisbet zeka tebîî li ba însan çi qeys e? Gelo 70 ye yan jî 85 e, 100 e yan jî 150 ye? Şehîd bilind dema we dest pê kir. Rêjeya navîn yanî el mueddel el wesatî yan jî el tebîî li ba piraniya mirovan çi qeys e? İnsanên insanên muxtel hene û insanên ê tebîî normal hene û piştre jî ebaqî hene. Kîjan vebijêrk? Heftê. Heftê? Bersiva we ya dawî ye. Bihizirin, baş bihizirin. Nisbet heftê 85. Heftê 85. Bersiveka dawî bidin. Dema we nema. 85. Bersiva dawî ye? Baş. Tîma Şehîd Bilind dibêje 85 insanên normal nisbeta zekayê li ba we ew e ji xwe rêje ne ne tenê ji sedî pê ve ji sedî bêtir jî derbas dike. Lewma jî bersiva te bersiveke şaş e. Bersiva te bersiveke şaş e. Bersiva rast jî ji bo muedelê navîn sed e. Yani ne sed sedî ha nanî mesele çawa yê rêje çawa tê pîvanin li gorî tecaribê ku hatine kirin muedela a navîn a tebîî ji ber ku li vir sê insan hene te dî insan hene dibêjin dîne yan jî muxtel eqlî yene ew jî mejiyê wî di navbera heftê heştê de dikişîne lê insanê normal insanê normal di navbera 100 û 115 de ye û zêdî vê rêjeyê di navbera 30 û 130 de ye ew jî ji Nisbetek di do ji sedî ji mirovan ew jî dibêjin insanên ebaqî re ji war tê gotin. Insanên zêde zane ew jî rêjeyeke gelekî kêm e ê ku 140 yan jî 130 û jor de bi kar tîne. Me nisba ez li gor sedî çim bû qey Ne mişter got ne ji sedî ye. Ji ber 150 hebû gerek me. Ge 150 jî hebû gerek te zanîba rêje ne ji sedî tê kirin. Niha jî kabê we herkê çend puan bi dest xistine. Em ê puanên we bînin ser ekranê, belkî tenê we pirseke bersiv daye. Tîma Şehîd Bilind tenê 200 puanên we hene û tîma Şehîd Mehmûd jî 1000 puanên we hene. Ji ber ku pênc bersivên rast dane. Ji me zûtir bûn. Ji we zûtir bûn. Belê. Û piraniya bersivê wan jî Rast e. Tişt nabe hîna du merhele li pêşiya me hene. Du merhele li pêşiya me hene. Merhela me niha jî em ê herkê mamikekê Ji we bipirsin. Di alî mamika de hûn çawa ne? Lê baş bin inşallah. Hûn baş bin. Hûn zîrek in di mamika de? Baş û ne baş. Baş. Destpêkê em mamikê pêxin ji wer bêjin yan em stranê pêxin? Ka bila mamik. Bes versî. Bila mamik be. Bela mamik be. Baş. Bela mamika ew ji bo kê kijan tîmî be? Bela ji were be. Baş e. Mamika destpêkê min e. Ez ê mamikê bêjim û nê baş û nê baş xwe li berxin û ê dema we dest pê bike sî sanî dîsa were ye. Baş e? Baş. Mamika me dibêje dibê siwarê kes nebezandî landika kes nehejandî. Çi ye? Siwarê kes nebezandî Siwarê kes nebezandî, landika kes nehejandî. Çi ye? Careke din ji wer bêjim û ê dema we dest pê bikim. Siwarê kes nebezandî, siwarê kes nebezandî, landika kes nehejandî. Kefen. Kefen? Ya tirb. Tirb? Ya tirb ya kefen. Bersivek dawî bid. Wê tirb. Tirb bi? Bersiva da dawî ye? Baş e. Dibêje siwarê kes nebezandî, landika kes nehejandî, Ednan dibêje tirb e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiv rast. Ednan te berê tirb de derbas bû? Gelo ber guhê min ketiye belkî ji Bavê me pîrkan wan. Ne, siwarê kes nebezandî, landika kes nehejandî, ew jî tir be. Dijwar ji xwe te te muşareka wî jî nekir. Jina pekmeyê piçkî ji aliyê van tişta dibû tiştê kevnare ye. Mamik û metelokê wî xurt in. Wele ew ji xwe ew belkî ber guhê min ket ew carkî wilo ev tişta xalî li pêşiya min hat gotin. Baş. Bersiva te rast e. Siwarê kes nebezandî, landika kes nehejandî tir be yan jî gor e. Gor e. Rast e. Bersiva te bersiveke rast e. Hûn hazir in? Baş. Ez ê dija rajber bêjim. Hûn ê bihizirin sî sanî bore ye. Dibêje dema tu wî dibîne tu jê ditirse. Lê dema ku tu li xwe dike tu wî nabîne. Dubare bikim ji were. Dema tu wî dibîne tu jê ditirse. Lê dema tu li xwe dike tu wî nabîne. Dema we dest pê kir. Dema tu wî dibînî tu jê ditirse, dema tu li xwe dike tu wî nabîne. Dema tu wî dibîne tu jê ditirse, lê dema ku tu li xwe dike tu wî nabîne. Bersivê zanin? Ez dibêjim bersiv kefen. Kefen e? Adnan bersiv rast yan şaş e? Kefen e? Ka min nas bikin? Rast e. Yani mamik tê gotin bi wateya nek dirûrî mero jê bitirse lê dema ku mero xwe dike jî bi rastî mero nabîne. Her du bersivê we jî rast bûn we herkê 300 puan li ser vê merhelê yan jî vê pirsê we bi dest xist. Niha jî me stranekê hûn li baş strana guhdar dikin? Baş. Hûn strana guhdar dikin baş? Baş e. Straneke ku gelek caran. Ji xwe hatiye guhdarkirin, em ê ji wir niha pêxin. Piştî ku stran hate vemirandin, hûn ê navê hunermend li ser kaxezê deyn. Strana me bera pêkeve. Cejna me ya li 21ê. Ew Newroza bika ciwan. Agirî hilkin serê rêkê. Newroz hat û bi gul û rîhan. Cejna me ya li 21ê. Ew Newroza bika ciwan. Strana me ev bû, we her du tîman we pirsê xwe danîn yan jî we bersiv danîn? Baş e, kaka Xezî. Strana Newroz e ku ji xwe tenê du roj mane ji Newroza me re, Newroza îsal jî hêvî ne ku Newrozeke xweş û geş di sere me derbas dibe. Em ji xwe Newroza tevahî gelê Kurd em pîroz dikin. Tîma Şehîd Mehmûd dibêje kesê ku ev stran gotiye navî wî Ayaz Yûsif e. Gelo bersiv rast yan şaş e? Rast. Tîma Şehîd Bilind jî dibêje kesê ku ev stran straye heman bersiv dane dibêje ev jî hunermend Ayaz e. Bersiva wa jî bersiveke rast. Niha jî her du tîman jî bersivê xwe ji bo dan ber ku straneke ser her kesî re derbas bûye û straneke xweş e bi rastî. Niha jî kamê careke din piwanan bi we bidin naskirin. Ez dibêjim hema ti guhertin neket di navbera piwanan de ji ber ku we her du bersiv dan hîn jî wê ferqa gelekî di navbera we her du tîma de hebe. Lê careke din em ê puanan bînin ser ekranê. Ka bê puan jî herkê 600 puan li we zêde bûye, êwa bû 800 puan, êwa bû 1800 puan. Hîna firqa 800 puanî di navbera we de ye. Lê 1600 bi 800 ye. Niha jî Sewsen wê bibe berdevka masê. Kerem bik Sewsen. Li vir jî Ednan. Adnan ca niha te ew tombaran dikir te got tu nebileze te ew te got tu nebileze niha em ê we bibînin. Sewsen Celal gelekî bilez bû. Niha jî got tu puana winda bike wê demê sûc sûcê te ye. Li vir careke din ez ji we her duwar dibêjim heta ku ez vebijêrka nexwînim hûn li zingil naxin. Baş e? Baş e. Qonaxa me ya sêyemîn em ê dest pê bikin ger her du tîmê me hazir bin bera pirsa me ya yekemîn bê. Pirsa me ya yekemîn dibêje mezintirîn Okyanos yan jî muhît li cîhanê kîjan e? Gelo Okyanosa Atlasî ye yan jî ya Mutecemid e yan jî ya Hindî ye yan jî Hadî ye? Tîma Şehîd Mehmûd. Ceres mezbût e. Ku ku her du bi hev re lêxin yek lê nakeve. Dema we dest pê kir kîjan muhît yan jî Okyanos yê herî mezin e di cîhanê de. Kîjan ji wan e? Dibêjin Em dibêjin Okyanosa Atlasî. A Atlasî. Hûn tesbît dikin, bersiva xwe ya dawî bidin. Okyanosa Atlasî ve bira tesbît bikin. Bersiva dawî? Kamê Atlasî be Atlasî bersiva dawî Atlasî ye. Atlasî tesbît bikin. Dibêje Okyanosa Atlasî yê herî mezin e. Rast e dijwar? Dibe ku rast be, dibe ku şaş bijî. Kam nas bikin? Lê bersiva wa bersiveke şaş. Bersiva kê ji we bû? Sewsen bû. Baş e. Sewsen bersiva rast jî ku em bixwazin nas bikin Ekber Muhît jî ew jî Muhîtel Hadî. Hadî. Muhît el Hadî Ekber Mehît Muhît el Hadî ye. Ew jî weke agahî li bawa çêbû, hûn jî xwendekarên zanîngehê ne. Baş e. Pirsa me ya dirêjê de. Adnan divêt leza xwe bike. Sewsen zora te bi vê rengî ha. Dibêje Sewsen destê xwe dên teref. Pro dest xwe dên ser tuwansê. Prova jî tevlîheviyê çi ye? Prova jî gotina tevlîheviyê çi ye? Destê xwe dên ser masê. Her du destê xwe dên ser masê. Dên zawiyê. Tamam. Dibêje prova jî tevlîheviyê çi ye? Nezelalî ye, yan jî sadayî ye, yan jî zehmetî ye, yan jî alozî ye. Tîma Şehîd Bilind. Kerem kin. Dema we dest pê kir. Prova jî tevlîheviyê çi ye? Yanî teqîd. Bi erebî dibêjin teqîd, tevlîhevî. Çi prova jî wê ye? Nezelalî ye, sadayî ye, zehmetî ye yan jî alozî ye? Bifikirin dema we heye. Gelo gumûd e yan jî besata ye yan jî suûbe ye yan jî teşabuk e. Nezelalî, sadayî, zehmetî, alozî. Nezelalî. Yani tu dibêje prova jî teqîd e, gumûd e. Gumûd. Gumûd e. Bersiva day dawî ye. Bersiva dawî. Bersiva dawî. Tespît dikin tîma şehîd bilind dibêjin prova jî tevlîheviyê yan jî teqîdê Me dixwest bersiv rast be lê mixabin bersiva te bersiveke şaş. Vê filan tişt mueqede mueqede profa jî wê çi ye? Sadayî ye besît e. Profa jî yani ziddê kelime besît. Bersiva besît yan jî sadayî bersiva rast. We zanîbû? Bersiveke xuya bû lê we baş nehizirî. Belkî hûn di wateya wê difikirîn lê me gotiye prova jî wê. Baş e Ednan? Baş. Ka pirsa me ya dirêjê dibe la bê. Pirsa me ya dirêzê de dibêje kengî mij bi gelemperî çêdibe. Kengî mij, hûn zanin bê mij çî ne? Bi ketafet çêdibe. Dibêje dema ku hewa sar dibe û hilma avê zêde dibe, yan jî dema germahî zêde bilind dibe, yan jî dema bayê bihêz tê, yan jî dema ku baran dibare. Tîma şehîd Tîma şehîd Bilind dema we dest pê kir. Kengî mij çêdibe? Mij kengî çêdibe bi gelemperî bi ketafê. Dema ku hewa sar dibe û hilma avê zêde dibe yan jî dema ku germahî zêde dibe yan jî dema ku bayê bihêz tê yan jî dema ku baran dibare. Kengî mij çêdibe? Merhela siya pirsê me hingî zehmet in. Bersiva dawî bidin, her du jî hev qane bikin bê çima ev bersive yan jî çima ev bersive. Kengî mij çê dibe. Dema we heye. Dema ku hewa sar dibe û hilma avê zêde dibe yan jî dema ku germahî zêde dibe bilind dibe. Dema ku bayê bihêz tê yan jî dema ku baran dibe. Bersiva A. Tesbît bikin dibêje dema ku hewa sar dibe û hilma avê bilind dibe. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Lê bersiva we jî bersiveke rast. Hûn zanî bê mij çi ye ne? Mij dema ku ji xwe bersiva rast vay. Dema ku hewa sar dibe û hilma avê hilma avê zêde dibe lewma jî mij çê dibe. Bersiva we bersiveke rast bû. Ez dibêjim te bersiva rast dayî wîna digot nema ku bilind pileya germahiyê zêde dibe. Germahî çê dibe, germahî çê dibe. Lê gerek qûsên wê hebin wextê ku rast. Bersiva te rast bû. Em bi vî rengî birêve biçin ti pirsê we hene tîma Şehîd Mehmûd. Şehîd Bilind ti pirsên we hene? Baş. Hîna gelek pirs li pêşiya me hene ku hûn karin pêşbaziyê bi tîma Şehîd Mehmûd re bikin. Hêdî hêdî puanên we bilind dibin. Bera pirsa me dirêjê dibê? Bela bê. Pirsa me ya dirêjê de çi dibêje gelo? Di warê çi de ye? Dibêje piraniya berheman di kîjan werzî de tê çandin? Piraniya berheman di kîjan werzî de tê çandin? Gelo di zivistanî de ye? Yan jî di buharî de ye? Payîzî de ye? Yan jî di havînî de ye? Kerem bik. Tîma Şehîd Mehmûd dema we dest pê kir, piraniya berheman, mehasîlan kîjan werzî de tê çandin? Piraniya wan. Ji xwe ez dibêjim di her çar werzî de jî tê çandin, lê piraniya wan di kîjan werzî de ye? Piraniya berheman di kîjan werzî de tê çandin? Bihar bî. Be buhar. Hûn tekîd dikin? Be buhar. Buhar. Tespît dikin? Havîn. Havîn? Bersiva dawî? Bersiva dawî. Havîn. Ere. Havîn tespît kir. Baş e. Dibêje havîn gelo bersiv rast yan şaş e lê bersiva te bersiveke şaş. Tu çima vegeriya ji buharî vegeriya havînê? Lano di baharê de silav min bizanîn û gerime gel ceh di baharê tê çandin bes bersiva me dihat guhertin lano piraniya birevkirina wan û xudrewa yani fekî û tiştên sebze di havînê de. Kam nas bikin bê ka bersiva rast çi ye lê bersiva te ya destpêkê rast bû. Di buharî de. Di buharî de piraniya zeviyan tê çandin. Baş e, bersiva te rast bû, lê te hinekî di mejiyê xwe zîvirand. Rast e, di havînî jî tê çandin, zivistanî di jî hinek berhem tê çandin, lê piraniya wan jî di buharî de tê çandin. Wala bersiva min guher sebze bûn, lê no piraniya sebzeyan di Baş e, tişt nabe. Ka wen hazir in ji pirsa dirêzê de? Erê. Bera pirsa me ya dirêzê dibê. Pirsa me ya dirêzê de dibêje Ednan nivîsandina mîxî el kitab el mismariye ji kwî derê derketiye? Gelo ji Misrê yan jî ji Yunanistanê yan jî ji Çînê yan jî ji Mezopotamyayê? Kerem bik. Tîma Şehîd Bilind nivîsandina mîxî ji kwî derê derketiye? Ji Misir derketiye yan jî ji Yunanistan derketiye Yunanê yan jî ji Çînê, Sînê yan jî ji Mezopotamyayê Bîlad Rafidî. Nivîsandina mîxî ser wer derbas bûye tîma Şehîd Mehmûd. Baş e. Ya Misir ya Mezopotamya. Dema we heye baş bihizirin. Yekê tespît dikin dema we hêdî hêdî ber dayîv diçe. Misir. Misir Ednan hûn tespît dikin tu dijwar hûn du dilîne yan na? Belkî bê be Yunanistan be dibêje. Bersivekê bidin. Misir. Misir. Misir tespît kirin ku nivîsandina mîxî li Misrê derketiye lê bersiva wa bersiveke şaş. Li kû de? Mezopotamyayê xwendekarên zanîngehê. Someriyan de derket, nivîsandina mîxî serdema Someriyan de derket. Baş e, ew jî Mezopotamyayê jî yan jî dikare bêje erdîgariya Kurdistanê. Erê di navbera Mezopotamyayê. Zaxo. Baş e. Bersiva rast jî Mezopotamyayê bersiva rast bû. Pirsek dijî di heman warî de em ê ji we bikin. Bela pirsa me bê. Pirsa me ya di rêzê de dibêje dibêje sîstima sîstema nivîsandinê ya herî kevn a di dîrokê de kîjan e? Nîzam el kîtabe iqdem nîzam kîjan e? Gelo latînî ye yan jî erebî ye yan jî mîxî ye yan jî Yografîkî Tîma Şehîd Mehmûd dema we dest pê kir. Bes dikane tewdîh ji dî re çi yekê ji me. Dibêje hiyogrofî. Yani birekê nexşandinê. Na na na. Dibêje kîjan sîstem sîstema herî a herî kevn di dîrokê di kîjan e? Latînî, erebî, mîxî yan jî Hieroglîf. Em dibêjin bersiva sî mêxî ye, C ye. C sî ye. Bersiva dawî? Erê. Baş e. Tesbît dikin dibêje sî yan jî C. Mîxî ye. Gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva wan jî Bersiveke rast e. Eloxel mismarî eqdem nîzamê nivîsandinê de di dîrokê de hatiye nivîsandin bersiva te jî bersiveke rast. Li eno di wê demê de li ser çermê xezalan dinivîsandin. Him jî li ser keviran hatiye nehtandin bersiva. Asrê mismarî de ew giş ser kevira dinehtandin. Ser keviran rast. Ew jî weke destpêkê weke nîzam yan jî sîstem a nivîsandinê a Misrî yan jî a Mîxî bibûre hate dinya yan jî hate dîtin. Bersiva te rast e, niha jî pirsa me ya di rêzê de yan jî ji xwe di pirsê me divê de mane dibe ku hûn her dua bersiv bidin pileyên we yan jî puanên wan nêzîk bibin. Nizanim ka puan bi çi rengî çûn we jî di bersivê rast dan. Wan jî bersivên şaş dane lê xwe baş bidênê ku hûn karibin pêşbaziyê bikin. Hûn hazir in? Ednan dîqet û dikaribe zingil heciz bike sewsan ecele nek dest xwe vegerî dawiya masê baş. Pirsa dirêjê dibera bê. Dibêje lensa çav a normal çawa ye? Lens yanî edeset el eyn tebîîye çawa ye? Gelo zelal e yan jî reş e yan jî sor e yan jî pir hişk e? Tîma Şehîd Bilind dema we dest pê kir lensa çav edeset el eyn tebîîye çawa ye? Lensa çav ya normal çawa ye? Zelal e yan jî reş e sor e yan jî pir hişk e? Reş e? Lensa çav adeset el eyn a tebîîye çawa ye? Em tespît bikin me tespît bikin yan jî dem bi ter heye tu kari bihizire. Lensa çav adesa adesa çav çawa ye? Gelo zelal e yan jî reş e yan jî sor e yan jî pir işk e? Lensa çav. Gelo kijan vebijêrk van vebijêrka ye? Dema we? Zelal. Zelal e? Zelal tespît dikin. Dibêje lensa çav yan jî edesa çav zelal e. Gelo rast e yan şaş e? Lê bersiva te bersiveke rast e. Ne reşka çav, edesa çav, edeseya wê zelal e, şefaf yanî. Şefaf e, zelal e. Bersiva te bersiveke rast bû birêz Ednan. Niha jî pirsa me ya dawiyê her du tîm gelo hûn jêr hazir in yan hûn amade ne? Baş. Pirsa me dibêje Amûra ku yan jî kîjan amûr leza ba dipîve, ser'et riyah, kîjan amûr e? Gelo termometre yan jî antmometre yan jî barmometre yan jî mîkroskop? Pirsa dawî ji bo we ye tîma Şehîd Mehmûd dema we dest pê kir. Em dibêjin bersîva A termometre. Ecele nekin. 30 sanî bi te re ye. Kîjan ji wa be 30 sanî bi te re ye. Termometre, anmometre yan jî barometre yan jî mîkroskop e. Termometre. Termometre. Tîma Şehîd Mehmûd tekez dikin dibêje em kîjanê tespît bikin? A. A. Termometre. Termometre ser'eta ba bi termometrê tê pîvan gelo? Ser'et riyah Ez dibêjim em nasebitînim. Barometre, termometre ji bo pîvana heraretê. Pirs bersiva te dawî kîjan e? Termometre yan jî dema te nema? Barometre. Barometre Barometre a C? Erê. Baş. Dibêje C barometre. Gelo Bersiv rast yan şaş e lê mixabin bersiva te bersiveke şaş e. Bersiva rast jî ew jî vebjêrka anmometre e. Her du vebjêrkê te şaş bûn. Her du vebjêrkê te jî şaş bûn. Niha jî bi vî awayî ez dibêjim heşt pirsê me qediyan. We jî hinek agahî girtin û we sûd girtin. Lê bi rastî programekî xweş derbas bû. Hinekî nelezbûna we hebû. Hinekî nelezbûna we hebû. Ne ji bo nelezbûnê em bi em li gor zagonan dest pê dikin. Nizama bername dimeşin. Yani tu dibêjî wana hinekî haziriya xwe dikirin. Car caran jî me sekinan me digot na bi vê rengî. Baş e. Lê agahiyên wan jî baş bûn. Agahiyên we jî baş bûn. Em kêfxweş bûn bi hatina we jî û him jî bi hatina her du xortên ciwan in nûhatîne xwendekarî zanîngehê ne jî hinekî lizbûna wan jî nerimtir e. Gelo ka kîjan we çend puan bi dest xistine? Gelo puanên me hazir in? Şehîd Bilind 1200 puan bi dest xistiye. Cil û bergê Kurdî li xwe kirine gelekî ciwan derketine. Ew jî du xort keç û keçek û xortekî ciwan e. Şehîd tîma Şehîd Mehmûd 1800 puan bi dest xistiye. Lewma jî bi vî awayî em dibêjin tîma Şehîd Mehmûd me ji bo vê heftiyê bi ser ket. Kerem kin. Ev jî biteqeya bernameyê ye. Ew jî ji aliyê Arviyonê ve tê pêşkêşkirin. Ew jî nasname yan jî cihê Xeyat jî terzûnxanê li ser e. Terzînxane hûn dikarin serdana wî bikin. Her kes ji we cil û bergekî kurdî li bejna xwe bidirûn. Ê wa cil û bergê wayê kurdî wa berê hazir e. Ji bo cara bê jî ku hûn bibûn mêvanê televîzyonekê yan jî di karekî hûn cil û bergê xwe yê kurdî li xwe bikin. Kerem kin li ser meseya xwe. Bi rastî ez gelekî kêfxweş bûm ku kesên wek bû kesên wek we bûn mêvanê bernameya Şanûzan. Em dixwazin di dawiyê de xatirê xwe ji we bixwazin. Em ji wa we dest pê bikin. Dijwar gotina te dawî ji bo bernameyê çi ye? Em serkeftinê ji we dixwazin, em wan jî pîroz dikin. Baş e. Çawa derbas bû? Bername baş bû? Bernameyekî baş bû. Belkî carekê eger derfet çêbin carên bêjin em werin em ê xwe hinkî fêr bikin li ser zingê. İnşallah baş e. Lê piraniya agahiyan jî te zanîbû bersivên wan lê dor ne dora we bû. Baş e gelekî spas. Ednan tu jî însanekî hisinkar e. Ji xwe em te spas dikin ku tu bû mêvanê me. Ka bersiva te ya dawî yan jî gotina ya te ya dawî ji bo bernameya me çi ye? Em jî kêfxweş bû bi hat bernameya vê hazir bûn. Em pîroz dikin ji Tîma Şehîd Mehmûd re. Ew jî ser bi ser me ketin ser vî tişte. Baş e. Û înşallah bi demê pêş em ê dîs muşareke bikin înşallah. Gelek spas dikim. Tîma Şehîd Mehmûd Celal û Sewsen û îro bi ser ketin. Em pîroz dikin ji bo we. Him agahiyê we hebûn, him jî leza we hebû. We xelata bernameyê jî bi ser xist. Gotina ya te ya dawî Celal çi ye ji bo bernama me? Destpêkê de em spasiya hevalê xwe dikin. Gelek spas. Înşallah demê bê de ew jî bi ser bikevin. Înşallah. Û em spasiya bernameyê dikin. Çawa baş derbas bû bername? Baş xweş derbas bû. Em Gelek spas. Pirozayê Em cejna Remezanê jî û Newra Newrozê jî. Baş e. Ji xwe cejnê me bûn du cejn. Him cejna Newrozê him jî cejna Remezanê bûn yek. Em jî bi vê bûneyê bi rastî em tevahî gelê xwe yên Kurd û li seranserî cîhanê û pêkhata em pîroz dikin. Spas dikim Celal ji bo te. Sewsen ku tu ji bajarê Efrînê ye em di demeke nêz de te li Efrînê jî bibînin. İnşallah. Gotina te ya dawî. Di destpêkê de ino bername gelekî xweş derbas bû bi awayekî serkeftî bû. Ez yanî gelek serkeftinî ji bo me ino em îro wek îro di vê bernameyeke wisa de hazir in. Û em cejna Newrozê û cejna Remezanê li hemû gelên Kurd û hemû şervanên ku di çeperên şer de ne em pîroz dikin. Û înşallah sala îsal û sala bê gelê Kurd di nava xêrê û xwaziyê de bê pêşketinên girîng bi dest bixin. Gelek spas ji bo te û Celal ku hûn mêvanên me. Belê bînerên bernameya Şanozan em jî bi vî awayî çar pêşbazên ku yek ji Hesekê û di doş Qamişlo yek ji Efrînê bûn mêvanên me ew jî tije agahî bûn me gelek sûd ji wan jî girt û em kêfxweş bûn ku bûn mêvanên me careke din cejna Remezanê him jî cejna Newrozê li we pîroz dikin bînerên bernameya Şanozan bînerên temaşevanên Rojava TV bi vî awayî heta heftiyeke din Bi pirsin nû, bi pêşbazin nû em xatirê xwe ji we dixwazin, em dibêjin hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.